Kullu şey'in halikun illa wecheh lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Kullu nefsin zâikatul mewt ve innema tuvaffewne ucûrekum yevmel qiyâmeh. Femen zuhziha anin nâri ve udkhilel cennete feqed fâz. Ve mel hayâtud dunyâ illa metâ'ul gurûr. Minhâ halaknâkum ve fîhâ nu'îdukum ve minhâ nuxricukum târeten uxrâ. Gelî birayêt ezîz, evroke me êkiş ezîzêt xwe bin ax kir û eve ne dîmahî kese dê bin ax bîtin. Her tiştekê Xwedê day madem dan hatiye ser îlla dê birin dîf wê da êtin. Xwedê em ê dayn dê me vetin. Eve êkiş qewanînêt vî kewnî ye. Vê gav kêşe ve dê bîte roj, dê bîte şev, dê bîte roj. Her gaveka rojek hat şev dîv dane bo, wê gavkê ev qayîn nedête rawestandin. Lewa eva rêka me hemiyan e. Her kêliyek ji van qutabxaneyek e, her êk ji van mirovek e. Jiyaneka birî û dîmahîkê wekî filmê hindî. Ev xîşke mexreb ya çoy bibîte mêvan li malekê. Nezaniye dê mêvanê Rebbil Alemînê bîtin û dê mêvanê vê meqberê bîtin. Lawa gelek bi xwe dîr nedane. Evro ke ew bîtin sibahî em bîn. Ya eyyuhel însanu ma gerreke bi rabbikel kerîm ellezî xeleqeke fesewwake feadeleke fî eyyi suretin ma şae rekkebek. Çiye wel me kirî em hindet mexrûr? Çiye wel me kirî me hinde xwe ji bîr kirî? Em hemî dizanîn ev e cihê me hemiyan e. Bêjîn hemî zengîn dê feqîr bin, hindek zengî dê bêjin nexêr seyda em feqîr nabin. Bît em feqîr nebîn. Em bêjîn hemiyê sax dê nisax bin, hindek dê bêjin seyda we nîne, bît hindek nisax nebin. Em bêjîn hemî mezin dê kevin, dê dê bine çin ne, hindek dê bêjin nexêr heta em mirîn em nakevîn. Bes wextê em dibêjîn em hemî dê mirîn, Yek mirov nîne li ser riyê erdî bêjîtin ez namirim. Lewa rojeke ya li hêviya me hem niye. Xwedê ya li me veşartî. Heke li me neveşarba em da dîn bîn. Heke gotiba vê xîşkê tu dê salekê bi tenê dê hevjîniyê pêkînî û dê emrê Xwedê key, tu dê çiya mala xizmê xwe dê emrê Xwedê key, Tu dê li mexrebiyekê emrê Xwedê key, ev e çi cara ne twêriya ne şîket, ne twêriya biçîta mala hevlingî, ne twêriya bibîte mexreb û heta mexreb û şev serda ço da dîn û har bîtin. Lewa Xwedê ya li me veşartî. Ez hez kem em bizanîn ev xîşke li dîv gaziyekê ya çû. Ew gazî gaziya Xwedê ye Subhanehu we Teala wekî gazî kiriye ya eyyetuhen nefsul mutmeînnetu. Irci'î îlâ rabbiki râziyeten merdiyeten fedxulî fî îbadî wedxulî cennetî. Ev e gaziyeke dê gazî me hemiya ken. Bes ya em nizanîn dê ev ayete li ser me tetbîq bêt yan ne. Em şehdeyiyê bo vê xîşkê dideyn. Me niyasî bi cihêlî niya wê û biçîkî niya wê heta emrê Xwedê kirî xîşkek bûye ji wan evêt Xwedê niyas. Lewa me yeqîna hey, bîrdanna me yeqîna me, me yeqîna hey Xwedê gazî kiriye, Ya eyyetuhen nefsul mutmeinne, Xwedanê wê nefsa piştrast û mirtah, irci'î îlâ rabbikî, bes e di vê dinyayê de tu di îbtîlaa xwe de nacih bûyî, were def Rebbê xwe, were def Rebbê xwe, radiyeten merdiyye, em ji te razî ne û dê te razî keyn jî. Te malekê li wêrê hebû ya biçîk dê maleka geleka mezin deyne te. Te hinde mirov hebû niyêt kêm dê pêxember hemî bine mirovê te eleyhîmusselam. Sehabiyêt wa, hewariyêt wa, salihêt beşeriyetê hemî dê bine mirovê te. Fedxulî fî îbadî. Were here di nav karwanê ebdêt min de. Wedxulî cennetî. Were here di beheşta min de. Gelek ji me ji mirinê tirsin. Ez bêjim ji mirinê netirse. Çimku mirin êk ji wan wesîlan e. Yê di me ji dinyayekê neqil dikete dinyayekê. Heta em hatîne ser van ser van ziyareta em ê bi wesîleyeka neqlê hatîn. Seyarê em ê hatîne vêrê. Ê vê din em ji vê dinyayê dê bi wesîleyekê çîne dinya dî, dibêjine wê wesîlê mirin. Ev ê di Xwedê niyaz, ev ê di mizgînî bo biheştê hatî, ev ê nivêja diket, rojiya digirîtin. Em bêjinê tu bo çi digirî? Tu bo çi dikey? Da biçime beheştê, da Xwedê ji min razî bît. Em bêjinê wellahî tu naçiye beheştê illa tu bimirî. Asiya jinka Fîr'ewnî wekî dua kirîn, Rabbî ibnî lî indeke beyten fîl cennetî we neccînî min Fîr'ewne we emelîhî we neccînî minel qewmil zalimîn. Wekî qesr nîşa day. Gotiye qesra te ya bi dilê te ya we te daxwaz kirî belê e. Dê çî det wê qesrê ve heke nemirîtin? Nexêr. Bîlalê pêxemberî silavê Xwedê li ser bin gul xişxişa nealêtî bû li biheştê. Ebû Bekr Siddîqê mizgînî bû hatî bi biheştê. Umer, Uthman, Xedîca dayika me bisurman a. Eva Cibrîl eleyhîsselam hatî û gotê Rebbê te selam, yuqrî'ke selam, silava li te diketin. Mizgîniyê dete te bi qesrekê li biheştê. Dê çî te di wê qesrê de heke re mirê Xwedê neketin? Hûn dizanin mirin vê gavkê Xudanê di wê dikene girî. Xudanê di wê xemgîn in. Bes çêdibîtin xweştirîn lehza wê eve bûye. Cara êkê ye dê melaîketa bi çav bînî. Cara êkê ye dê bêhna biheştê hilkêşî. Cara êkê ye dê çiye di nav tiştekî de kifnekî yê ji biheştê hatî. Cara êkê ye dê çî Xwedê Subhanehu we Teala dê bi çav bînî. Cara êkê ye Rebbê te dê biryarê de tin dê bêjîtin, Efrîşûha, ha, efrîşû leha minel cennetî, we elbîsûha minel cennetî, weftehû leha baben îlel cennetî, ye'tî minha ta'amuha we şerabuha îla yewmil qiyametî. Cara êkê ye dê cilekî ke ber xwe beşerî neçêkiriye û çi markezî nagehne wê belko Xwedê biryara dayî cilekê biheştê dikene ber. Cara êkê ye dê li cihekî ser cihekî nivî çi findeqê pênstêr ne rayê xistiye, belku Rebbê te yê gotî bo bi rayê xin. Cara êkê ye dê zadekî xwe ku hemî gava hindî zadê te yê xweş be, tu yê mihtacî hindê boy ku piştî hingê biçe de savekê. Cara êkê ye dê zadekî xwe yê biheştê ye. Lewal defmeya nexweş e. Bes li defiyê tê digehîtin. Hingê ya nexweş e, eger Xwedê neketin mirov ji wan bîtin, ev ê diko ne newêrîtin bimirîtin çunku ew dizanîtin ya çi kirî. Lewa la perekê nîn navbeyna xwe Xwedê de em vekeyn. Soza xwe li gel pêxemberê xwe silavet Xwedê li ser bin em nîkeyn. Hema te la perekê nî di vê şevê de veke. Ha ha bêje ya Rabbî estagfirullah. Hindî guneheka me heye ya Rabbî tu li min bibore. Dê la perekê nî li gel te vekem. Yeqînen bizane hindî gunehê te kirîn xir dêne xefirandin û xir dê bo te bi xêr êne nivêsan, Feulaîke yubeddilullâhu seyyiâtihim hesenât. Em vê gavkê bo rehmetiyekê li vêrê hazir bûn. Sibahî hindekê dî dên dê telqînê li me xînin û dê bêjin em yê bo rehmetiyekî li vêrê hazir î. Xwedê înşallah jê razî bîtin. Amîn. Xwedê cihê wê xweş ketin. Ya Rabbî tu bi rehma xwe li gel bikî. Amîn. Ya Rabbî tu bi rehma xwe li gel bikî. Ya Rabbî tu bi rehma xwe li gel bikî. Ya Rabbî tu qebrê bike mêrgek ji mêrgek biheştê. Ya Rabbî tu gunehê pê bixefirînî. Ya Rabbî tu derecê pê bilind key. Ya Rabbî tu heşra wê li gel pêxemberê xwe bikey. Ya Rabbî tu şehdeya me bo wê qebîl key. Ya Rabbî hindî xêrek kirî tu mudaef key. Eger gunehek kirbîtin tu lê biborî. Ya Rabbî tu lê biborî. Ya Rabbî tu lê biborî. Ya Rabbî tu gerdena wê aza key. Ya Rabbî tu gerdena wê aza key. Ya Rabbî hatiye def te û mihtacî lêborîna te ye. Ya Rabbî te çi minet tu bi ezabdana wê nîne. Ya Rabbî tu bi ezameta xwe kê ya tu lê biborî. Ya Rabbî mêvana te ye tu qedrê wê bigirî. Ya Rabbî tu yê zengîn î ew a feqîr e. Ya Rabbî tu yê heyî ew ê çinîn e. Ya Rabbî ya hatiye defter tu qedrê wê bigirî. Ya Rabbî heke li mala kes û karê xwe vada qedrê wê girin. Ya Rabbî tu gelekê bi dilovanî. Ya Rabbî tu gelekê.